Eyşan Îbiş û rêhevalên wê. Di şexsê hevriya me ya rojnamevan Şehîd Dilîşan Îbiş de em hemû şehîdên çapemeniya azad bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Soza bi cih anîna armanc û xeyalên wan jî dubare didin. Hevala me Dilîşan Îbiş ku ji destpêka Şoreşa Rojavayê Kurdistanê di nava xebatên çapemeniya azad de bi ked, hewldan û dildarî cih girt û xebat da meşandin, em weke hevalên wê yên rojnamevan keda wê ya pîroz îro di salvegera şehadeta wê de careke din bi minetdarî bibîrtînin. Dilîşan Îbiş her tim bi hevaltiya xwe ya germ û ruhê xwe yê paqij tevlî pêşxistina ragihandina azad bû. Kelecana şoreşê her tim zindî jiyan kir û bû mînaka fedekariya bê hesab. Dilîşan destpêkê di Radyoya Dengê Kobanî de û paşê di Ajansa Hawarê de dest bi meşa xwe ya ronîkirina heqîqetê kir. Ew yek ji avakerên Radyoya Kobanî bû û di wê xebatê de rolekî mezin lîst. Di heman demê de weke mamoste û rêveber bû. Di radyoyê de berpirsyar bû. Li kur pirsgirêk derketa wê çareser dikir û hemû xebatkar jî perwerde dikir. Weke kesayet jî Şehîd Dilîşan kedeke mezin di ber endaman de da. Loma di roja îro de bi dehan endam di radyoyê de dixebitin û hewl didin ku xwedî li keda wê derkevin, riya wê bişopînin, xebat pêş bixin û bibin deng û rengê jinên berxwedêr, têkoşer û bindest.